Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja, amadebûyê qedirgiran, xêrhatneka germ li we hemiya dikim û bi taybet spasî amadebûna berêz Mîr Hazim û Babê Şêx û civata ruhanî û kesayetiyê olî û ayîniyê di vê deverê dikim ku di vê merasimê de, di vê bonê de beşdar in. Berî salekê em lêre bûyîn we me soz da we ku dê cada şêxan bo Laleşa Pîroz keyne Cotsaydî û şikur bo Xwedê piştî salekê vegeriyayîn û evro em ê lêre bo vekirina vê cadê. Bêguman her karekê em bikeyn bo xizmetkirina hevwelatiyê xwe erkê me ye û bi taybet bo vê deverê ku devereka geleka giring e li layê dîrokî, ayînî, pêkvejiyanê we şoreşgêriyê mêjûa gelê me de xelkekê gelekê şoreşgêr yê li vê deverê rabûyî û vê gavê erkê me ye em xizmeta we bikeyn. Ber wê çendê her karekê em bikeyn em bi erk dizanîn. We xweşhal im ku ev e êke li wan projeyê ku li vê deverê hatiye encamdan û bêguman ev proje dê berdewam bin li ser astê parêzgehê û li cihê dîş. Xwişk û birayê me yê Êzidî beşekê resenê Kurdistanê ne û her wekî cenabê Serok Barzanî fermûyî Kurdê resen Êzidî ne. Ber wê çendê hîç curekê em lêk nahêne cudakirin û ez dizanim ev devere çenda giring e bo xwişk û birayê me yê Êzidî we gelek xelk li seraserê cîhanê têneyêre we seredana Laleşa Pîroz dikin û piştî çend rojê dîş wekî me bîstî dê dîsan ziyaretkar qesda êrekin û dê hêneyêre. Hêvîdar im ev xizmetguzariye asankariyê biket bo hatûçûya xwişk û birayê me û her weto ev cade dê xizmeteka xelkê dî ji ketiye ku vê deverê pêk ve girê didet. Proje dî şêt hey ewî şêt têne encamdan û ev heme pêk ve bêne girêdan dê babetê hatûçûyê bo hevwelatiya asantir ket, rûdanê yê nexwazyarê hatûçûyê dê kêmtir ket û bo selametiya hevwelatiya dê gelek baştir bîtin û hêviya min ew e ku hevwelatî ji karekî we bikin riayeta rênimayiyê wezaretê û polîsê hatûçûyê bikin bo selametiya xwe, bo selametiya kesûkar û hevwelatiyê dî jî. Baweriya me ew e ku hindî em pê çêbîn xizmeta miletê xwe bikin, pêk ve em dê pê çêbîn bextewertir bibîn. Me dixwast piştîvaniyeka zêdetir li ser astê hikûmeta federalî bo Herêma Kurdistanê hatba kirin, bes sererayê hemû qeyranê ku me dîtî, dîsan projeyê avedankirinê lêre nehatine ragirtin û beşekî zorê vê vedigerêt bo baweriya kompaniyê kertê taybet ku baweriyeka zor bi hikûmeta herêmê hebî û ev proje li ser erkê xwe cêbecê kirî cihê destxweşiyê ye. Ber vê çendê min pêxweş e spasiyeka taybet ya kompaniya cêbecêkar bikim bo encamdana vê projeyê ku bi rastî mudetekê zorê kêm û standardekê cîhanî û nêvdewletî ev cade çêkirî. Destxweşiyê lê dikim hêvîdar im berdewam bin xizmetkirinê û cêbecêkirina projeyê dîş li her cihekê ev erke pê bête spêrdin. Min pê xweş e lêre ez behsî babetê xwişk û birayê me yê Êzidî bikim ku sala rûberûyî nexweşî û nehameta hatî bes hemû wextekê hêztir yêt may li ser pêt xwe rawestay û yêt rûberûyî dijmin û planê neheza bî. Û ez sêkim li wa kesayê şahid. Wextê di xizmeta cenabê serokê de wextê DAIŞ'ê dirindê terorîst hêriş îne ser Şingalê, cenabê serokê hingî emir kir yan dê Şingalê ra dê rizgar keyn yanê ji dem heme dê xwe li se danê. Piştîvaniya Xwedê cenabê serokê serkirdeyetiya leşkirê Kurdistanê kir bo azadkirina Şingalê û piştî sed roja Soza cenabê serokê hate cihînan, rast e me bi seda şehîd dan, belê me îrada xwe me wenekir bête şikandin we serbilindiya xwişk û birayê me yê Êzidî cenabê serokê pê li hemû tiştekê fertir bê ku carekê li ser çiyayê Şingalê emir kir vê carê vê gavê em ê lêre û serê dijminê Xwişk û birayê me yê Êzidî vê gavê li bin pêt me. Ev pêkvejiyana ku di Kurdistanê de heyî û ev peywendiya resena beyna Êzidiya û me, ev bi çi tiştekê nayête lêkvekirin. Her çend e hewlêt zor têne dan bo hindê xwişk û birayê me yê Êzidî li Şingalê dûr bêxin. Me hewleka cidî da bo hindê rêkeftina Şingalê bête cîbecîkirin gel hikûmeta federalî, belê dîsa heta vê gavê ew rêkeftin nehatiye cîbecîkirin çunkî hindek hêzêl yasayê derçûyî yê xwe sepandî û daxwaza me li hikûmeta fermî ya federalî ew e ku pêngavê pêtivî pavêjin, asankarî bêne kirin. Xwişk û birayê me yê Êzidî bi serbilindî vegerêne Şingalê û dê berdewam bîn ku hindê heme hevwelatiyêt me çi Êzidî bin, bisilman bin, ereb bin, tirkman bin, krîstiyan bin, bi serbilindî vegerêne ser mal û halêt xwe li ew deverêt ku mixabinî ve li ber hêrişêt dirindaneyêt Terorîsta cihêlay û lazim e her vegerên û girêdana me bi xaka me ve bi axa me ve hîç planê siyasî nayête lêk cuda kirin. Min nevêt ez gelek wextê hingû bigirim bes dîsan ez hez dikim derfetê bibînim we bo xwişk û birayêt hêja behsê hindê bikim ku Guftûgoyê me dige hikûmeta federalî li ser babetê dabînkirina bûdce û mûçeyê berdewam in. Zor cara me yê gotî me çi asteng nemayne û bi rastî li layê herêmê ve çi cara çi asteng nehatîne dirustkirin. Hemû gavê her biyanoyek, her bihaneka hebîtin me hewla dayî la bibeyn bo hindê. Babetê şayestê darayiyê di xelkê Kurdistanê bêne dabînkirin. Li dîmayîka axiftinê di me dige Bexda vê gavê wekî ez hatiye agadarkirin ku beyna kompaniyê ku neftê di Herêma Kurdistanê de berhem tînin û digel hikûmeta federalî diyar e têgeştin û rêkeftineke hey û ev e dibîte destpêkeka zûra baş bo nehêştina Van alingariyê û astengê ku heta noke mayî diyar e. We hêviya me ne we li van rojê dahatî ev rêkeftine bibîte waqe, bibîte cihê rezamendiya hemû layekî û hikûmeta Iraqê ji pabendiyê dixwe beramberî maf û Heqê xelk Kurdistanê cîbecî biket û çêdî babetê mûçey nebîte serdêrêt hewalêt rojane. Hêviya min ew e bigeyne encamekê erênî di muddedekê nêzîk de înşeallah. Ez wextê hingû zêdetir nagrim. Hêviya min serkeftina hingû ye, bexteweriya hingû ye û înşeallah Kurdistana me ji Roj bi roj dê avedantir bît. Gelek spas.